Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê Michael Corella ku fermandarê CENTCOMê ye, doh di kongresê de behsa rewşa Sûriyê kir û pir mijarên girîng anîn ziman. Li wê derê jê hate pirsîn, hûn wekî Amerîka ji bo pêkhateyên Sûriyê çi difikirin, rewşa wan çawa ye, bi çi rengî ye, gerek çawa tev li nava dewleta Sûriyê bibin? Corella bi kurt û kurmancî got, Vê gavê çavê Dewletên Yekbûyên Amerîka li Kurdên Sûriyê ye, ji ber ku ew hevkarên wan ên şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Her wekî Corella dibêje, bi taybet di warê şerê DAIŞ'ê de ku hevkarên wan ên li ser erdê faktor û hêzeke sereke ne ango Hêzên Sûriya Demokratîk û ew di her warî de şerê DAIŞ'ê dikin. General Michael Corella di rûniştineke kongresê de diyar kir ku kar û bar baş bi rê ve diçin, lê hindek kelem ji bo biyekkirina Qesedê bi artêşa Sûriyê re hene. Her wekî da zanîn ku vê gavê Kurdên Sûriyê rasterast bi serokê demkî ê Sûriyê Ehmed Şera re didin û distînin. Michael Corella di axaftina xwe de dibêje ku Tirkiye roleke girîng di vî warî de lîstiye û niha jî ew li ser riyeke rast e. Derheqê pêkhateyên Sûriyê de û tevlîbûna wan di nava dewleta Sûriyê de destnîşan kir ku vê gavê çavê Amerîka li Kurdên Sûriyê ye. Ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê General Corella dibêje ku hevkarên Koalisyona Navneteweyî ango Qesedê li ser erdê hene û hêzeke sereke ya tunekirina DAIŞ'ê ye û li her dera bajarên xwe şerê DAIŞ'ê.